Slav ji duhoka rengîn, duhoka ciwan. Ez nihal bajarê duhokê me û dixwazim ji bazara duhokê ku ciyên navdar em bijin navend û merkeza duhokê geştekê bikim, geştekê Kurd li vir em ê diewil di Parka Newrozê da dest pê bikin. Piştî Parka Newrozê ez ê biçim ba Peykerê Ehmedê Xanî û wê derdorê nîşanî we bidim. Niha ev derê ku hûn li pişt min dibînin, ev der wek min got em bêjin bazara duhokê wisa dirêj dibe, caddeyeke ser kolaneke dirêj û mezin e. Li destê min ê rastê jî Parka Newrozê heye. Niha ez ê we bibim Parka Newrozê û li wir nişanî we bidim. Li vir gelekî yani beriya ku behsa parkê bikim ji we re. Niha dema mirov dikeve bajêr li bajêrê gelekî zêde otel henin, yani bi rastî dema ez vêga li vir mezdê dinêrim hani dewrûberê duhokê bigiştî otelin. Niha ez li Parka Newrozê me ev der ev qada Parka Newrozê ye. Parkekî ciwan e, xweş e, xwe gelekî jî navdar e duhokê. Dema hûn hatin dibe teqez hûn ê werin Parka Newrozê, xwe heta hûn tên vê parkê hûn ê nikarbin bên navenda duhokê jî bigerin. Wek li pişt min hûn alên Kurdistanê jî dibînin. Bi rastî ev herî zêde dema em li bakuran jî li Tirkiyê ne. Li parkê wan, li caddeyê kolanê wan, her derê wan ala Tirkî û nizanim nîşaneyên Tirkan falan em dibînin. Lê li vir axir li welatê xwe ku parçeyê azad jî helbet em alên xwe zimanê xwe û axaftina Kurdî bêtir dibînin. Ez ne weke geştû geştiyariyên biyanî nikarim behsa vê welatê xwe bikim. Helbet ez ev tişta ku cara ewil min diye, yani ev xeyalên ku me dikir hiç me belkî nikar û xeyal jî bikira belkî. Vêga li vir axir ev hatine bicî kirin, yani li vir qadên me, li parkên me, li dewrûberên me ala me heye. İnsanên me ne û zimanên me bêtir Kurdî, dengê Kurdî bilintir dibe helbet li vir. Yani ev jî mirov kevxweş dibe, pê serbilind dibe. Ji ber wê ez parkê carekî din lê bigerim, nîşanî we bidim. Elbet ev jî ala rengîn. Ji ber ku ba li vir em bijin bagir zêde tune al helbet wisa bi şekî sekiniye. Carna hin ba hewa hûnik dibe falan ev radibe bi rastî helbet ew teva wê weke ronahiyê dide vê parkê duhokê bigiştî. Niha Parka Newrozê ne wekî min got, yani duhokê ecêb e gelekî zêde hotel e. Nizanim yani bajarekî helbet pir mezin ne di nav çiyan da ye ji xwe. Yani mirov dizane ku li nêzî em bêjin Colemergê, bajarê Şirnexê, Colemergê Heqariyê wek çiyayên gelek mezinin. Navê van çiyan nizanim mixabin. Ev der jî I love you duhok, yani işte hez dikim duhok falan e. Bi Kurdî niha millet ber ku hewa hûnik bûye. Min jî xwest ez vê saetê da videoyê bikişim ji ber ku nava rojê de bi rastî zaf germe ev der û bigiştî başûrê Kurdistanê jî gelek germe. Yani mirov ne pêkane ku li vir videoyan an jî wêne em baş bikişin, her çiqas ez dikişinim bi rastî gelekî zehmetî çê dibin, yani gelek germe û serê min değişe û hema pozê min jî doh bi şekî xwîn jê hat ji ber em bêjin li ber tevê bûn. Ev der I love duhok. Li vir gelek çayxane û cên, yani tişim ve xwarin ne, yani ve xwarinên sar hene li parkê bêtir li van dewrûberan. Ji ber ku gelekî germe Newroz ice cream heye. Em bêjin dondurme, yan jî cemedên vir jî vanan li vir em bêjin dondurme hatiye nivîsandin. Gelekî ewkem xweşin, yani bi rastî dondurmê vir gelek xweşin û gelek ji zêde ne. Ez ê helbet wê jî nîşanî we bidim, wê jî bi we re parve bikim. Wisa bû. Çekî ha li vir jî wek hûn dibînin ewkeye zêde neke, li vir wek çawa li her derî em bêjin kew hebin, vir jî helbet kevên me henin. Li vir bi şekî me ew girt, ev êm girt, em ê vêya ji bo kewan belav bikin. Çawa bavêjin fextikê ha niha yekî xerîbim belkî ji ber wê gelekî ewk dikin kew. Zarok gelekî derketin ama rastî muhabbet erde ama wê werin neyne nizanim. Ka werin hava hatsın. Werin
Zaroka dibini burası bir kevan ketine evderci. Ama millet ve kız şuara seyran idi. Geçti de derketiye der. Ve ne andık şinin. Yani em davajın bervan kevan. Lepişminci embejin büfen küçük henin. Beterli bir ve ne henin demam için otelan. Her otele yani ala Kurdistan'ı şu heye. Ve neyin taybet Mesut Varzani embejin beterli aliye havliru dohoke ve devru beri. Süleyman ve Halepçici beter مام جلال طلبانی هیه لهن درنجی هر جنب هفره هیه این وکیدن شخصیت این کردان این مزنج هنر لی از هیچ راستیه شخصیت و سید رزان نهاتم یعنی خوازی او جیه بیانه از بارم چهتر بو لی دیسان وکیدن گلک نشانه و او کن کردا هنر لی جیه بس لپشتا و جای لپش من آلا کردستان هی بلکی رن نکارم نشان بدم çava çedibem. Axir usta ev parka Nevrozê û mijwara behsa bazarê kir ez her geşta xwe dîsa domînim dixwazim vê geştê bu here jî parve bikim bawayekî kamî çi diyem ser çi zêde mamem falan bêvan usta yanî di dome ev der rêya geliyê di hokeyê di piştî hûn xwe dibînin ala rengîn ew bendaveke li vir parkeka mezin heye Embijin gelek kafe u cin seyrengahı runiştine falan hemen jo xwarin û vexwarinê falan dikin. Spas. Ev der yani birastî jî geliyeke hûn dibînin ev der giş wista embijin derdorê min çiyaye. Ez jî weke di geliyekî dame birastî jî geliye dihokê. Lê ka baş tê negihiştim geliyê kîjan aliyê çekî pirsî ama min fehm nekir. لما خواست از دور بری نشانی واجب بدم براستی دوهک شو دوهک اولی نیزیان بیشن حق جلو مرگو شر نقاش بروی بهتر جیاییه لپش من جون وکی اوان او کند بینن تسکویه بزنه نظامیه حتی خرکنه بیجی لسر هیه و ببی هاو یعنی اولیه که وسط دریجه دمشه حتی هم بیشن او جیه کد بیشن Evder ne vek hevleri Süleymaniye'ye ne embijin rast duze evder betir çiyayi ne vek nezi cola merguşur ne kıyaşwe diyar yani demek murov de ya hevleri de berbe duho ketse piştü yani çağ murov çiyayan dibine murov zane ku ketiye sinore duho ki yani jberbe duhok helbet betir nezi meye jwek serhadi gelek çiyayiye ev jî ciwanin silav jî dan me me silav dawan rêyeke tên gel lê di şerîdane bawer bin ya Süleyman û hewlêrê ev qas baş nebû lê axir li vir ev dercî behra Kurdistanê ez bêjim li piş min civak benda be ve navi bir çiğ burası az nizanım pırsıcı namı ne pırsı vaz bu pırsım de ka rastı keseki ne hatım min jiş berve ne pırsı yani ev derci ve kim god geliyim dohokeye o gelek kesliver hene hatına geçti yariye jber kuhum de betlane de tatil ede yani ha yani dohok hema herkes divan deranın ev saate koyam liverin beguman ne millet liverij bir koyam de saate ki germ da hatına van deran digerin millet betir de dema embejin berbe asr pişti asr heva livan deran hünik dibe ten embejin van deran xwazin bigerin runun gelek ciş xwabek em got kafe u nizam ce xwarun ve xwarnan tişten sar betir leş şerin mejin vek cemede dondurmaya avin portakali hanari hatta muze leymune gelek tiştin bir havi bir gelida hene evji pişmin emnaha lidere çayxaneye kine çayxaneye bin navi enfale hundibinin liver liduhoke dema hunjorda berbe bazara duhoke diçin vek naven da duhoke eskarim bejim ciheri zani naskiri ev enfal serreye çayxane enfale bir takas bir serdana ve çayxaneyi bikin jinav da jişxwe diyare de ve çayxaneye da birek hafızaya kame Kurdan a Kurdistanê heye çayxana enfale ev wêneyên ku hûn li piş min dibînin
de jenosida enfalê da hatine qetil kirin. Jaliyê dewleta Iraqê ya kolonyalistan. Daha em bikevin hindirê çayxanê ez li wir jî hin wêneyan dîsa nîşanî wedim. Bes neyê enfalê yên di dema Daişê da jî êrişî Kurdistanê duhokê kir li vir dîsa gelek şehîd henin. Ev piş min ev der yên qurbaniyên enfalê ne yên devera Behtînan nin di enfalê de mixabin ev bi hezaran insan hatine kuştin Kurdên me. Ev heta bê dawiyê tê ev tabloyekê gelek mezine navê wan paş navê wan û heta dibêjim gundê wan hin agahî derbarê wan da hene. Dîsan hat didome li vir jî ev wêneyeke ciyeke mezin heye him merasima qurbaniyan û falan û hin wêneyên kevin li vir henin. Dîsa em tênê li vî alî jî dîsan pişmin yên enfalê ne yên derdora deveran bêjim Behtînanê hatine qetil kirin kuştin. Bes li vir tabloyeke din heye ez ê vêya jî nîşanî we bidim. Ev der evên pişmin jî di aliyê Daişê aliyê IŞİDê va ku em bêtir bi IŞİDê dizanin Daişê tê gotin. Ji aliyê Daişê va ev hatine qetil kirin kuştin li Duhokê. Dîsan bi sedan çi pêşmerge çi Kurdên em bêjin işte çi hên Duhokê derdorek Duhokê mixabin hemî ji aliyên Daişa Wehş û Hov hatine qetil kirin. Bi rastî ev çayxane dîtina me vê çayxaneyê gelekî baş bû. Em wisa tesadüfen rast hatin me hêj nizanîbû. Yani ez barim we jî dema serdana Duhokê bajarê Duhokê kir dibe teqez werin vê çayxanê û li vir çayekî vexwin û vê bîrê vê hafizaya li vir hatiye tomarkirin bibînin. Hûn jî bizanibin hizir bikin ku kava dagirkeran düşmanan çi bi serê me re haniye. Ebe em ji bîr nekin ku di pêşerojê da bila tu tiştekî wisa konkojiyekê wisa bi ser me de neyê. Heh dema ku merov xwedî dewlet ve xwedî meyan hebe statûya meyan hebe ve çayxanê meyan da bîrên meyan hafizeyên meyan bên tomar kirin. Li îro li Bakurê Kurdistanê tiştekî wisa em nikarin bibînin ji ber çi? Ber ku tu derfetiyekî me tu destketikiyekî me tune. Dîsan vir pirtûk jî henin ez dixwazim pirtûkan jî nîşanî we bidim. Ev pirtûk derbarê vê kompojiya em bêjin derdora Behtînan ya enfalê û da çêbûne derbarê wan de hin pirtûk bi Kurdî henin. Yên bi ew jî henin ne wisa bilatiniyê jî. Li vir yekî hûn dibînin şehîd şehîdin fermanda Duhokê şerê dijî Daişê heştê Şabî 2014 da divê Pirtûkê de bes gelek wêne henin wêneyên wek em bêjin şehîdan yên pêşmergeyan û yên din ev jî gelekî xweş hatiye amedekirin ku carna ên ku tê mirat bê dan bixwînin û wê bîrê teşkil bir ew bikin. Dîsa yeka di navê em bêjin Behtînan enfala Behtînan weke me got ev enfalkirî yên bombebarakirî ev Kurdên me vir bêtir yên devara Behtînanin û ji deverê din jî xwe gelekî dîsa li vir berga Pirtûkê de jûr dibînin dayîkên Kurdan dîsa ser qurbaniyên xwe hê jî gelek qurbanî nediyarin hê gorê wan nediyarin axir çayxaneya enfalê bi vî hawî bû min xwest ez li vir vîdyoyekê bikişînim behsa bira bikim ger kurêya wê jî rokî bi vir ket û hûn hatin çayxaneya enfalê teqez serdana bira bikin û çayekê xwe vexin û vê bîrê vê hafizayê hûn jî bi zindî li vir bibînin. Ev ji wêneyê Mele Mistefa Barzanî ji wan dizanin bi vî hawî li xwe baş binerin. Geşta me di bazara Duhokê da didome niha ber bi peykerê Ehmedê Xanî dimeşim. Weke hûn jî zanin Ehmedê Xanî ji bo edebiyat û wêjeya Kurdî navekî gelek hêjaye. Niha li destê min rastê ciyek wek çayxane ye ez bawerim yani gelek kes li vir henin qerebalıqeke pir mezin heye. Niha ez ê nîşanî we bidim hemî der em bêjin tijene nizanim ka çawa hûn baş wê bibînin. û li vir bêtir navên nêzî me yani ji ber ku em dibêjin derdora Behtînan derdorek em jî kurmancî da axwin em jî ji ber kurmancin hani bêtir navên ku nêzî me ne û em dizanin roje û kawaye û tiştên wisa gelek zêde ne navê hotelan falan heye wek kawa sentr li pişimne lê navê wî niha vêga nav pêwînda bû min got belkî ez nîşanî we bidim Amedaya kawa. Wa tiştekî dîsa ya herêma ya hikûmetê ez dibêjim ciyek xwendekarî tiştekî wisa be
ev jî bi aliyê yani weke hûn dibînin her derî tabelayên Kurdî axaftin hebû Kurdî yani Kurdbûn gelekî normalize li vir ev jî helbet bala mirov dikişne yani ji ber ku em ne hînî tiştekî wisa bûne û ne jî tiştekî wisa ji bo me gelekî xerîbe heta ku em bên vira yani lê li vir em viya dibînin vê rastiye dibînin û helbet mirov kêfxweş dibe ez ê her viya dubare bikim videoyan jî yani betir bawek spontane çetkim yani digerim û hema tiştên ber çavê me dikevin dixwazim behsa wê bikim tiştê ku em li welêt nabînin di vir henin tiştê ku axir ji bo me balkêş têne ecêb têne wan jî dixwazim nîşanî we bidim ev derhê jî ew bazara ku jê dibêjin duhok dema hûn hatin ji xwe cêherî navdar ev derê ku hûn bipirsin hûnê werin vê dera li vir hûnê jî bigerin ew bikin niha ber bi migoveke ber bi peykerê Ehmedê Xanî li vir heye peykerekî xweş e baş e ku em bêjin ev kesayetên ji bo me Kurdan hêja li bajarên me peykerê wan hebin derbarê wan da agahî bên parvekirin yani çi zanim ev ji bo neteweyekî ev sembol ev bir yani ev bir ev hafızaya çêbûna wî zor hêja ye niha li duhokê me digerim û yani bêhna Kurdbûnê ji vir werdigirim belkî hinkê masî ew falan henin zivana behsa me nakim ez niha tenê geşta xwe bi were parve dikim gera xwe em ne wekî geşt û gerandinê jî ger jî bi rastî ji ber ku ev welatê me ye ji bo me ne biyanî ji bo em xwe hiç biyan bi rastî jî biyanî hîs nakin yani çûn hatine da du kontrola asayişê da falan bêvan her çi qas mixabin pasaporta Türk bi me re bêjiya Tirkiye ku ev mixabin eşe yani xemgînî û weke birîneke di dilê me de ya axir weke hûn dibînin bijin tabela ev Kurdî ne erê bi tîpên Erebî ne ama bila bi Kurdî ye yani ev mesela tîpan ne problem ez bawerim her derî wisa ye her çi qas market Tirk û falan û bêvanê hebin jî ew jî bi Tirkî her tiştê xwe dinivîsin ez bawerim ev hêja ye ez vêga hatim gel peykerê Xanî û dibê ez Ehmedê Xanî jî nîşanî we bidim ev peykerekê wisa gelek mezin û bi ezamet hatiye çêkirin ev jî ji bo him nîşaneyê û him jî ez bêjim ji bo me Kurdan tiştekî hêja ye misal hember min asayîş heye li piş min e wek hûn dibînin ev jî cêwî ye Xanî Ehmedê Xanî Kurd filozofê Kurd falan dibêje wek ev tabela derbarê Ehmedê Xanî da 1065 de bûye 1770 da wefat kiriye peyker san İrşad Xalfî İrşad Xalfî ez bar min gelek ne xwe ve kesekî bûyî navê ev peyker dibêje peyker saryaniyê ku çêkiriye dest wî da pirtûkek û destê xwe vekiriye ez barim هي او قاسم داوي او هو بانغا ويش بو كردان وش بو كردستانيه كنت بن خدي دولت اتفاقا خوشي بكن خاني هر بانغا خو د دومینش بومه افجی براستی گلکی پیکرکی خوش